Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja. Ji 15ê Sibatê ve Rêxistina UNICEF li ser tevahî kampên koçberên Efrînê yên li Şehbayê biryara qutkirina avê da û beriya wê jî li ser tevahî gund û navçeyên li herêmê qut kiribû. Gelo rewşa gel di vê yekê de di kîjan astê de ye? Her wiha krîzên ku bi xwe re derbixînin wê çi bin? Li beramberî wê jî çareserî û hewldana ku derbaskirina vê pirsgirêkê çi ye? Guhdarvanên hêja em ê di xeleka xwe ya îro de di bernameya ji Şehbayê de vê mijarê nîqaş bikin. Beriya ku em dest pê bikin em ê mîvanên xwe bi we bidin nasîn. Hevseroka Komîteya Avê ya Kantona Efrîn û Şehba Heval Gelewêj Silêman em xêrhatina te dikin. Spas. Belê spas. Her wiha Hevserokê Şaredariya Kampa Serdem Heval Qaziqlî Mihemed em bi xêrhatina te jî dikin. Spas. Belê spas. Heval Qaziqlî em ji cem te do dest pê bikin. Me da xuyakirin ku ji meha Sibatê de Rêxistina UNICEF biryara qutkirina avê da. Armanc ji vê biryarê çi bû di vê demê taybet de çima ev biryar pêk hat? Bi xwe mesela avê yanî ji hêla Munezemet UNICEF de hatî qutkirin yanî mere kanê bigirê dest ne tenê ji ser gel av hatî qutkirin yanî mere kanê bi siyasetê ve jî girê bidê. Hinkî siyasetê ve eleqedar e. Ji bo çi? Yanî Munezemeta UNICEF hiqûqil însan ji ber xizmetê însana bikin, xizmetê gela bikin, xizmetê koçbera bikin. Ne demsala zivistanê derbas dibe dikeve demsala havînê avê li ser kompa tevayî qut bikin. Va zehmetîkî pirî mezin e yanê. Yanê gi va ava bi dirêji bide û di va qutkirinê de bimîne karîse însaniyê çêbibe li cem e. Yanê me dît meselen ma çawa ile has di 15 Sibatê de em bên av li ser qumpa hat qutkirin. Me dît piştî yanê merekanê bi siyasetê ve girê bide bi çi rengî yanê piştî civîna esîtena hatî çêkirin. Em zanin sedî sed pîça Erdogan jî di va meselê de heye yanê. Nêzîkbûna dewleta Sûrê û dewleta Tirka va va avê qut dikin. Em dibînin çawa munezemetid însanî derbazî hêlê çeta derê dagirkirî dibin ema derbazî Rojava nabin. Derbazî em bên ciyê gelê Efrînê koçber lê ti carî munezemet derbaz nabin. Yanê mera bi çi rengî mera kê li va meselê binirê? Yanê kesekî te bi bomba dikuje, kesekî te ji tehna re dikuje. Yanê em va biryarê bi cedî em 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 şermezar dikin. Gerek munezemeta UNICEF yanê hiyadî bê, xizmetê însana bike, ne girêdayî dewlet destildar û dagirkeriyê bê. Yanê em dixwazin munezemeta UNICEF li ser vê esasê li biryara xwe vegerê. Biryara xwe di ber çava re bibe. Em wek gelê Efrînê koçber tevayî li ser Şehba hat qutkirin lê ema bi taybet li kumpa karîse ye. Zarok hene, kesê temen mezin hene, nexweşî pêş dibe, pêş dikeve yanê. Em bên wek hebê leşmanya, hebê salê em vê re dibên, xur heta niha pêş ketî. Yanê em hêlikê de meselen binir munezemê av qut kir, di hêlikê de jî em di hîsarê de ne. Rojê 2000 bermîl av bes ji qumpikê re. Ma îdara zatiyê ew va îdara bi va derfetit kêm derdorî te hîsar ma ê çawa kanibê va kesê xelkê koçber kanibê em bên pirsgirêkê wan çareser bike. Em bi hêvîne UNICEF li biryara xwe vegerê û wek munezemekî însanî li gelê Efrînê li qumpa binirê. Belê spas heval Qaziqlî. Em warin gel te heval Gelewêj. Ji xwe ev ne careyekî ye biryarek bi vê awayî tê lê vê carê bi temamî hat qutkirin. Beriya wê jî rêjeya avê li ser kampan kêm kiribûn di heman wextê jî li tevahî gundan bi temamî hatibû qutkirin. Ev yek hûn kirin rewşeke çawa taybet hûn wek aliyekî bi vê yekê ve têkildar in. Em jî temam dikin tedî hevalê me heval Qaziqli ser rewşê kampa hat şirove kir. Bi taybet wed'ê kampa çi zehmetiyê dikişê, dikişînê. Lê ema derbekê qut nekir. Hêdî hêdî Munezemeya UNICEF berî giya li gunda hat qutkirin, li hemû nahiya berî giya hat qutkirin. Lê ema çi hinekî jî li ser kampa kemiyê avê kêm kir. Berdî 55 Şibatê zate biryar hat standin, kuk hat qutkirin. Hew jî karîsak e yanî karîsakî însanî ye. Yanî di hemû alemê de yanî av ê jiyan dike însan av e. Yanî ne tê qutkirin. Bes bi taybet wek miletî Kurd li Şehba koçberê me Şehba ne taybet bes Efrînî tê dane. Li hemû mukewînetê me tê dane. Av hat qutkirin ji bo berê de gelê Kurd dixwazin îbadekin. Fikrê me jî ê netewa demokrat tesîrê yanî wek netewa demokrat hewna şerm dikin yanî vê fikrê. Yanî em van hemû gelan dikin. Di vê alî de girêdayî siyasetê dikin em berê em goçberin û hîsar jî dimnî me re çêkirin û av jî hat qutkirin yanî karîsak e. Ji bo îradê me wek gelê Kurd em li vir tune bibin. Hat av qutkirin lê ema em wek gelê Kurd em ê berxwe bidin. Derfetê heyî em ê bi hev re alîkar bibin û em ê berxwe bidin yanî. Bi taybet berdî Munezemeya UNICEF a tê naskirin çi qay munezemeyê alemê hene ela sas destek didin koçberiyê. Lê ema te dît vê biryara li paşiyê hat derketin bar kar û bar li ser wek komîtê avê di hundirî Şehba de kar û bar zêde giran bû. Yanî kar arta yanî wan em kirin vê derfetê ji bo em bêçareserî bimînin. Lê ema li ya manc vê em ê li kêlek gelê xwe biskinin, em ê destek bidin gelê xwe, gel em û gel tevahî em yek in, çi ji me pêwîst e em ê ji gelê xwe re biqedimînin. Belê spas. Heval Qaziqlî em dixwazin hîn zêdetir girêdayî taybetî bandora qutkirina avê li ser kampan bi taybet herêma Şehbayê jî hejmareke baş ji xelkên koçber hene, bi hezaran kes di kampan de jiyan dike. Ev rewş bandoreke çawa li ser kampan kir? Bi xwe yanî bandorekî pir mezin li ser qumpa kir, li ser gelê di qumpa de nişteciyê qumpa de rûniştine. Te dît belkî hevala min jî hanî ziman yanê yanî karîse ye. Bi xwe qump xaseten di demsala havînê de belkî rojê dehe 15 sehrîc avê bes me av direşandin qump ji ber tûz çênebê, kilxan çênebê. Wîn dibînin yanî meselen qump bi xwe ji bo yanî wek lestîkekî însan tê de ye. Zivistanê pir sar in û havînê jî pir germ in. Yanî wa germahiya me çi dikir bi wa avê hinkî wa germaya me dişikand milet kanî tê de em bên ciyana xwe berdewam bikira. Meselen em gelê Efrînê çanda me bêlî ye. Em di nav dar û bera de mezin bûne. Di nav şînakiyê de mezin bûne. Yanî her kesekî li ber deriyê xwe şitlekî zeytûnê dînayî, em bên gulekî dînayî, çîçekek dînayî lê ema wexta av munezeme ser xwe dike heme tişt jiyan hişk dibe yanî. Li ser vê esasê yanî me got nexweşî pêş dikeve. Em bên derfet û îmkan li vê derê tune ne, pir kêm in yanî. Em bên wa doktorê zêde, em bên bandorê xwe li ser nexweşiya bike tune ne, derman tune ne, em di wedekî hîsarê de ne. Lê wexta av jî dikeve meselê wek hevalê gotî yanî av bi xwe jiyan e yanî av tune bê kes nikane jiyan bike. Ê me dîsa em dibên yanî gerek Munezema UNICEF bêyalî bê em bên em di wê hêviyê de ne di biryara xwe vegerin xelkê Efrînê li vê derê di bin çadira de mayî. Ne ji bo li vi derê jiyan bike û daîmî li vi derê bimîne. Xelkê Efrînê li vi derê tênişta Efrînê rûniştî li ber xwe dide ji bo hêviya vegerê yanê. Her kesik vegerê gund û bajarê xwe. Em bi hêvî ne va mesela were çareserkirin û mesela avê jin va vegerê yanê. Yanê em wek şaredarî gor derfet û îmkanê dest me de têrê nakin. Pir zeîf in yanê. Yanê belkî em bi şev û roj cerkî av hatî qutkirin em di hereketê de ne, bi şev û roj şofêrê di me em bên endamê di şaredariyê di kar û xebatê de ne kesî neqesrandî lê ema têrê nake. Belkî bîr li vi derê hinkî em bên ava wan kêm e, nisba avê pir daketî, sotemenî we zêde tune ye zûzî bi me gînê. Yanê pirsgirêkekî cedî pirsgirêkekî cedî ye yanê meselê avê. Av ji ber her tiştekî yanê. Yanê meselen qump em bên zarokê biçûk Zarokê biçûk dibe ti rojane biş û veş û manê xwe karibin ji nexweşiyê biparêzin. Wextê av tune bê ma tê çawa bike? Niha her belkî 10 henîfiya veke av nîne. Yani du saete tu avê bûş dikê bedî saetekî din her seke av tune ye. Ji ber av daîmî gerek e ser vê esasê yani em ban dikin dîsa banga me heye va hîsara jî ser Şehba rabe ser gelê Efrînê rabe û munazamat hemî di hereketê kevin em bên bandora va avê li ser va miletî kirî karibin hinkî sivik bikin munazame bixwe avê ji me re jin varêkê êdê ka em di wê ewê de em di têkiliya dane jî heta niha ti bersîv nedane yanê. Em bi hêvî ne bersîv bidin û jin va av vegerê qumpa heme qump bi av bin yanî qump jî li vi derê ne qumpekî tenê ye meselen pênc qump li vi derê hene pênc qump zûzî îdare nabin yanî zehmetî hene derfet û îmkaniyat li vi derê kêm in heme zanin gelê Efrînê li Şehba di hîsarekî hişk de ye yanî. Belê heval Qazixlî dixwazim tiştekî din bipirsim. We jî da xuyakirin ku em ber bi havînê ve derin. Taybetî di kampan de rewşê paqijiyê hîn zêdetir nexweşî tên belavkirin. Li kêlek hewldanê we ku hûn tedbîrên avê bigirin çiqas di nav gel de hişyarî heye avên ku yan jî rêjeya ku dest we de heye hûn çiqasî van bikaribin komînel bikar bînin yan jî xebatên we di vê astê de hene yan Taban xebatê me rojane di nav gelê me de hene. Em gelê xwe şiyar dikin û gelê me agahiya xwe jî heye no munezemê av qutkirî. Em jî dibên yanê tenzîm bi rêxistinkirî. Gerek em derfet û îmkanê dest me de em bi taybet yanê em bi kar bînin yanê. Em hema hema her tiştekî yanê em kanibin çi bikin qîmeta wê hinkî zanibin. Yanê îtîmada me destpêkê de li ser me ye yanê. Me îtîmadî ser xwe kirî, ser gelê xwe kirî, gelê me jî dua jî da yanê hew tew'iya vê re heye û em her roj jî di nav gel de ne, em wa tew'iyê dimeşînin û komanel milet were rêxistinkirin, were tenzîmkirin bi çi derfet û îmkana va ava tê gerek em li pîşa hedir bigirin û em biskinin yanê. Ser wê esasê heta niha em li ber xwe didin gine va rengî ba za ti felaket bû lê ema gelê me jî di wê hêlê de me re tecawub dike yanê ketine wa ferqê ino şûrik me Kurda heye dibê ker kes ji xwedana me kintir tune yanê îtîmada me li ser me ye hêviya me heye em bi hêvî ne li biryara xwe vegerin lê ema venegerin jî em mecbûr in îtîmadî ser xwe bikin û miletê xwe bi av bikin em bên nexweşî pê de nebin, nexweşî ji vê mestir nebin, ji vê berferetir nebin, em kabirin pêşiya nexweşiya bigirin yanî. Belê spas heval Qazixlî. Heval Gelawîş dixwazim carek din werin gel we, we jî da xuyakirin ku kantona Şehba di dorpêçekî giran re ev çend sal in derbas dibe. Di heman wextî de ev biryar çiqas bi hev ve girêdayî ye, li kêlek wê jî di herêmê de kêmderfetiyên hene. Aliyê sotemenî hûn jî wek. Komîteya avê ji ber gandina avê ji derxistin heyanî bigihîşê malbata ewqas tişt pêwîst e. Ev yek çiqas bandor dike? Niha tedî mehanî xiyan hev qutkirinê avê munezemê avê bi xwe gihîştî yanê me re tehlîl bike bi xwe girêdayî tam rewşekî siyasî ye. Yanê niha em wek gelê Efrînê di vir de tedî yanê dixwazin me berê em koçber in, dixwazin em em di carî penaber bibin, em aciz bibin, em li hember rêxistinê derên, em wek kesayat li hember hev derên lê ema yanê em wek gelê Efrînê em tam di vê ferqê de ne. Teban bi xwe gihîştî dewlet hez dikin yanê wek gelê Kurd tune bibin. Yanê bi hemû aliya êrişî me dikin. Yanê niha hevalê hanî hevalê me hanî xiyan bi di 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 alî tenga de yanê ev biryarê paşin êrişî me dike di alî avê de ye yanê av jiyanî ye yanê niha di hindir kampa de wile gel yanê em vê av nikanin lê ema Zehmetî herî giran li ser me ye lê ema miletî me jî di wê ferqê de ye. Rêxistinek helbet di vir de heye, hemlê tew'iyê heye, têkiliyê me rojeroj bi milet re heye. Hemû em di nav milet de ne. Yanî em bi hev re destek in. Te xwestî nexwestî dewlet naxwazin Naxwazin tu bi ser kevê yanî. Wê îştê em ketine vê astê avê û wed'î Şehbel vi derê jî wek em zanin av gî sethî ne. Yanî av kêm e li vi derê lê ema em ê ber xwe bidin. Yanî çi ji dest me were em hazir in bi milet re û milet jî li kêlek me ye. Yanî em û milet em pir bi hev re tecawub dikin. Û em ê Bi hêvî ne yanî em bi hêvî nin wek munezemeyê UNICEF munezeme tê naskirin munezemanê însanî ne lê ema vê qutkirinê avê yanî tê manedayîn înî însaneti li ku derê ma yanî û vê qutkirinê avê yanî li ku derê ma lê em bi hêvî nin li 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 biryarê xwe vegerin Em jî wek miletî koçberî li vir in, wek miletê alemê, yanê çi pêwîstî ye, çi munezeme hene, derbas bin, derbasî vir bin, alîkariyê vê miletî bikin. Yanê hêviyê me, yanê munezemet êdî li xwe vegerin, bes e yanî. Yanê em kanin bi bi taybet di rewşê me yê avê girêdayî siyasî bikin. Bi xwe giştî siyasî ye. Yanî te zanî av bi sîlehek e yanî li hember me hat şixulandin. Te dî hero teng û top tên me. Yanî milet ber xwe dide. Îradê xwe mekine. Yanî em jî li kêlek milet in. Ma xwe em bi xwe milet in. Yanî em hêzê didin hev. Em kanin bi taybet di vê milî de em wana binirxînin yanî. Belê spas. Heval Qaziqlî em yanî ev tiştê ku we daye xuyakirin biryarekî ne însanî bû taybet di derheqê koçber bi hezaran kesên koçber li vê derê jiyan dikin. Ev yek sûcekî din e li dijî koçberên Efrînê. Di vê alî de çima bêdengiyek navnetewî heye? Ev yek me me da xuyakirin ku yek ji sûcên ku li dijî koçberên Efrînê tê meşandin û vê bêdengiyê çawa dinirxîn? Bi xwe bêdeng vê bêdengiya yanê me got te dît biryarekî siyasî ye yanê siyasetê li ser gelê me dikin, li ser gelê Efrînê dikin. Me dît çawa Efrîn bi biryarekî siyasî çû dagirker kirin, dinyayê tevayî dengê xwe nekir li ser Efrînê guhê xwe ker kirin, çavê xwe kûr kirin. Dixwazin çi bikin? Li vi derê Em bên dewleta Tirk û kesê di va pêlanê dimeşînin wek gelê Kurd penaberê Efrînê li vi derê di qompa de li ser xwe xeter dibînin. Eno gelê Kurd, gelê Efrînê di qompa de li ber xwe dide ji bo vegera Efrînê vê pir xeter dibînin. Miletê Efrînê jî pir bi hêvî ye, bi hêvîkî mezin e vegerê cih warê xwe. Ha ji ber vê li ser xwe xeter dibînin, çi dikin? Dixwazin bi her şêwakî hêriş bikin. Bi şerê taybet hêriş bikin. Ji va penaberekî ji Şehba jî me penaber bikin, me der bi der bikin. Ji ber munezemetê diwelî hene, kesê bi demîr û wijdan hene, bi dewleta Tirk re dibêjin wex gelê Kurd, gelê Efrînê ji Efrînê bi zorê teng û topa we derxistî, a li tenişta Efrînê di muxeyema de rûniştine, we zulm kirî. Wê li ser xwe xeter dibînin. Ser vê esasê kesê hevalbendê em bên dengê xwe nekirin li ser dagirkirina Efrînê, hew jî bêdengiyê didomînin. Zatî şek û gumanê me li ser wê hene yanê. Yanê alem ma ji bo çi wîn wîn bi demokratiyê ban dikin, bi navê însanetiyê ban dikin, bi navê mafê mirova ban dikin. Gelekî zulmetîkê lê tê bin îbade dikin. Cînasoyî çêdikin, texîr dîmografî tê çêkirin. Efrîn ne dar hêştin, ne kevir hêştin, ne ciwar hêştin, heme tişt nehişt, nehiştin û giştik cerayê min li herb in û kesik dengê xwe nake. Em bi hêvî ne dîsa banga me ji wan re heye, hinkî li demîrê xwe vegerin, bi xwe bihesin, gurê xwe vekin, çavê xwe vekin. Gelê Efrînê, gelê penaber li Şeheba bi çi rengî jiyan dike? Ma hev zulmetiya heta ku derê yanê? Em jî gelê Kurd, gelê Efrînê, em jî wek va xelkê dinyayê tevayî ne. Em tiştî zêde ji kesî naxwazin. Em heqê xwe dixwazin, em li ser cih û arê xwe bîn. Wan ji cih û arê me em derxistine. Bi ser de em ji cih û warê me derxistine, em koçber kirine, bi ser de ne bes e hîn va zulmetiyê jî dikin. Yanî me heya ku derê? Ez ban dikim Munezemê Navnetewî, Umemil Mutehîdê, dewletê mezin xwe dibînin, dixwazin dinyayê bi rê ve bibin. Guhê xwe vekin, çavê xwe vekin, va zulmetiyê gerek qebîl nekin yanê. Ne tê qebîlkirin. Em wek gelê Kurd em ê li ber xwe bidin. Me soz dayî, hev jî biryar e, heta em vegerin Efrînê, deverê dagirkirî Sûriyê tevayî em rêzgar nekin, em ji axa venagerin. Û bila kes nebêjî em ê Şehba jî ti carî carek din koçber nebin. Me koçberî dî çiqasa jehr bû, em ê jehrekî din venexin. Em ê li ber xwe bidin û em mistehid in li ber xwe bidin, berxwedan jiyan e, Heya roja em vedigerin hêviya me mezin e. Hêvî ji serkeftinê meztir e. Gelê me li Şehba û hemû netewê di nav me de em bi hev re jiyan dikin. Me biryar dayî em bi hevdi re li ber xwe bidin heta vegera Efrînê. Belê heval Qaziqlî ez dixwazim li girêdayî gotinê we jî siyasetê ku li vê derê tê meşandin di hemwextî ku dewleta Tirk a dagirker li aliyê din jî li ser bi hezaran sivîl av daye qutkirin. Hûn vê yekê çawa bi hev diva girêdin? Li wir jî yanî bi nirîna we bê bêdengiya ku heye rê li pêşiyê vê tiştî vedike û çi pêwîst e ku em rê li pêşiyê van polîtîkayan bigirin. Rast e, me got dîsa miamareke ji 15 Sibatê de wexta av li ser Kumpê Şeheba ê penaberê Efrînê qut kirin, me zanîbû dewleta Tirk li dû me ye. Yanî dixwaze tim roja Kurda reş bike. Çawa em bên 15 Şibatê rojekî reş li ser me hemû Kurda, Dixwaze hemû rojê Kurda bi 15 Sibatê kê av qut kir. Tamam li deverê din jî Rojava Şemal Şerq Sûriyê yanî mesela li Hesekê te dît merkeza Elûk em bên av li ser wan jî qut kirine bi zanebûn e. Bi zanebûn dixwaze çi bike gelê me teslîm bigire, îrada wan teslîm bigire, me bi birçîbûnê bi tîbûnê terbiya bike. Dixwaze va karî bike. Lê ema gelê Kurd biryara xwe dayî. Yanî em bi sala jî em ê xwe kanibin îdare bikin. Lê ema bi derfetê kêm. Gelê me şoreşê dinyayê me xwendine. Dinya çawa gelê alemê çawa bi ser ketî, çawa şoreş tên meşandin. Em di şoreşê de ne. Em ne di wedekî asayî û rewşekî normal de ne. Em bi xwe gila gelê me zanibe em di rewşekî taybet de ne. Em di em di şoreşê de ne, di rewşekî şer de ne. Dewleta li dû me jî tê dewletek hov e. Yanî dewletekî qatil e, mucrim e. Yanê cerîmetê di dîrokê de kirine belkî heta niha dinyayê tevayî çavê xwe li ser girtine. Hevşirîk in. Kesê çavê xwe li ser cerîmeta bigire şirîkê wa cerîmetê ye. Ortaqê xwe ye yanê. Lê em dîsa ban dikin kesê xwe demokratîk dibînin, xwe însanî dibînin, mafê mirova dibînin, Umemil Mutehîdê yanê parastina gela dike, eqeliyata dike. Yanê gerek hinkî zûrê bikin. Zûrê li dewleta faşist bikin gav şûnda bave yanê. Em mecbûr in mafê xwe bixwazin. Em jî gelek in. Gelê gelê Kurd xwedan dîrok e, xwedan çand e. Rêvebirtiyê gela kirî. Îro dixwazin me qir bikin, me ji ortê rabikin yanê. Ti carî gelê Kurd êva tiştî qebîl neke û em bi hêvî ne kes dixwe demokrat dibînin, hev dewletê mezin ji bercewendiyê xwe yî sivik yanê nebaş berdin û berê xwe bi însanetiyê din û alîkariya gela û alîkariya em bên kesê mezlûm bikin. Ne bi zalima re bigirin. Kesê bê ez demokrat im, ez însan im, mafê mirova diparizim, gerek li kêleka însanê mezlûm biskine, ne xwe bi kêlekî zalima dê. Em vê dixwazin yanî. Belê, spas heval Qaziqlî. Heval Gelewêj wek pirsa me ya dawî jî girêdayî rewşa ku tê jiyîn piştî qutkirina avê, xebatên we çi ne ji bo ku hûn rê li pêşiya krîzên meztir bigirin? Niha hevala te dî hanî xiyan. Piştî 55 Sibatê biryar hat standin UNICEF av hat qutkirin lê ema karîse bî lê ema piştî 55 Sibatê biryar hat standin UNICEF av hat qutkirin lê ema karîse bî lê ema bedeîlê gêndi di tam em di wê ferqê de ne. Bedeîlê gêndi em hemû em têkiliyê de rojane de em bîra digerin. Em li ku derê av hebê em temîn bikin ji bo gelê me ji bo muxeyemetê me te dî karîseyê ge av tune ye. Lê ema ne hev derfetê meselen pir ê heyî gora heyî yanê ji bo nebê karîse berê karîse ye lê ema lê ema çû em wekî karkî îsafî. Bangewaziyê me jî ji hemû munazametê me wek heval got kesê xwe di însaniyetê de dibîne rêveberiyê te dî alemê dike bangewaziyê me jî ji wan re çîçkê li biryarê xwe vegerin ji bo gel ne ji bo bes gelê Kurd yanê ji bo însanetiyê yanê di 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 dîrokê alemê de yanê kesî av ser însanetiyê were qutkirin tune ye. Lê ema em em pê dihesin yanê wek îbadet her rojane gelê Kurd di îbadetê kevê lê ema em wek komîte komîtê avê em têkiliyê de ne rojane çi bîrce me hene em em tecribe bikin em nêlin miletî me di wê astê kevê li helbet miletî me jî ketî wê ferqê yanê bedeîlê gêndi em bîra digerin li ku derê bîrik heye em cahêz dikin der. Heval Gelawêj bihurîne girêdayî ji ber demê me kurt e te got wek çareserî hûn ê bîrên nû bigerin. Em dizanin ku her çiqas hûn av derxînin ev giştî mazot gerek e an jî sotemenî gerek e. Rewşa herêmê jî xuya ye ku di dorpêçê re derbas dibe. Ev yek tenê wê di rewşa niha de bê ya yanî demkî ye yan wê çawa bê ji ber e eger careke din her tişt li ser herêmê were qutkirin dîsa mijarê avê wê bibe rojev yanî çareseriyên we wê heta kîjan astê bin. Niha niha em berê em dibên bedey em di rewşekî hîsarê de ne. Yanî dixî rewşê avê girêdayî mehrûqat e, girêdayî mazotê ye. Yanî em di vê têkiliyê de ne, em dibînin mazot jî ji ser me tê qutkirin. Lê ema hilûl û bedeîlê me em niha çareseriyê demekî Kurd de ne. Meha em nizanin siba çi jî dibe, lê ema di rewşê heyî de em wek rewşekî îsafî çi ji me tê xwestin, çi ji me pêwîst e. Em dikin. Lê ema derfetin ji me re wek munezeme destek bi me din te dî taqa jî heye em kanin têkiliyê bi hev re bikin di gi mehrûqat tune bê te dî em dimnî hîsarê de ne wek bîrê me em bihewlînin ser taqa bi me re destek bi me de ser taqa dem dirêj derê lê ema em niha em wek demek kurt em ketine vê têkiliyê yanî. Belê eger girêdayî vê mijarê bangek we yê dawî hebe, girêdayî kesên têkildar an jî hûn dixwazin di dawiyê de tiştekî girêdayî vê rewşê bêjin? Em bangewazî xwe ji hemû alemê re, hemû munezemeta re, hemû kesên xwe însanetiyê xwe di hundir însanetiyê de dibînin destek bi hemû koçberiyê alemê din. Yanî em ne tek wek miletê Şehba. Yanî em em daxê em wek miletê Şehba koçberiyê xwe dibînin te dî di aliyê din de koçber jî hene. Yanî daxê te got koçber hemû însan girêdayî gotinê peyvê koçberî ye. Koçberî jî peyvek pir giran e. Yanî em bangwazê me ji vê Munezematna re dev be devî xwe ber vê koçberî nadin. Çi pêwîstê wan e? Em naxwazin bila di rewşê refahiyê de me. Lê ema çi pêwîstê wan e? Di hêlê di hêlê mazotê de, di hêlê avê de yanî di hêlê dermên de yanî ji bo nexweşiyê karîse ye. Yanî hemû tişt di vir de gi karîse gi gihîşt derfetê nexweşiyê digînin Dervayê Şehba jî yanî ne em xwe dimnî bes nîtaqê Şehba de jî em de nekin yanî. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû Hevseroka Komîteya Avê a Kantona Efrîn û Şehba Heval Gelewêj Silêman em spasiya te dikin. Spas ji we re jî. Belê spas. Her wiha Hevserokê Şaredariya Kampa Serdem Heval Qaziqlî Mihemed em spasiya te jî dikin. Em jî spasiya we dikin. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.